Slav guhdarên ezîz, ez Serdar Şengül. Ez Ferzan Şêr. Divê hefteyê de em ê bi giştî qala wergerê di wêjeya cîhanî de bi taybetî jî di Kurdî de bikin. Mamoste wekî ku beşa çûyî di krîzên wêjeya Kurdî de me behs kir. Yek ji şertên komara wêjeyî jî werger bû. Werger him rêyeke ji bo tevlîbûna komara wêjeyê bi qewla te gotibû împaratoriya wêjeyê, him jî biya min sînordanîneke. Ez êdî behsa sînor û kolonyalîzma zimana nakim, yanî jê wê detir bi teknîkî, bi teorîkî, bi pratîkiya qada wergernasî û zimannasî bipirsim. Gelo bi rastî jî ev ne wergerbarî an translatability heqîqeta xwe heye, yanî tiştekî wisa pêkan e? Slav Ferzan, rast e wekî te got ji bo tevlîbûna wêjeya cîhanê werger hewîce ye. Lê divê em li ser rol û îmkanên wergerê bisekinin. Te jê pirsî ew translatability yanî wergerbarî mümkün be, mümkün e gelo, ger mümkün be bi çi avayê mümkün e. Em li ser va babetan bisekinin. Bi min ji ber ku çand û ziman ji nêz ve bi hev re girêdayîne di wergerê de ne tenê peyvan lê wateyan jî, tesewûra dinyayê jî û îdeolojiya gelan jî û ananeyê wan jî tên wergerandin. Divê wergerê de ê ku wergerê dikin, divê bi her du zimanan de jî fehm û ferasetê wî xebata wî hebe. Werger ancak bi vê awayê mümkün bibe. Mesela mamoste okey edim Kirçe'ye di pirtûka xwe ya küresel roman de mesela gelek caran behsa pamûk dike û her wekî din wekî ku em dizanin yanî gelek nivîskarên Tirkan ê Tirkî bi saya Tirkî li dunyayê belav bûne. Em bêjin ev derfetek dide Tirkî ku nivîskarên ku bi eslê xwe Kurd in ew bi xwe jî wextê Tirkî dinivîsin Kurdî nanivîsînin vê yekê wekî sedemek di ber xwe de difikirin. Neşaş bûm Mehmet Uzun jî wisa difikirî digot bi saya Tirkî berhemê min zimanên din ên dunyayê hat wergerandin. Yanî ji bo me Kurda Kurdên Bakur û bi xwe jî rengekî Tirkî ya em bêjin bi vî rengî heye ê Tirkî bi xwe yanî ji bo nivîskarên Tirkan jî rengeke Tirkî ya bi vî rengî heye. Lê belê edim Kirç tiştekî balkêş dibêje hevokek dibe mesela ji bilî pamûk dibe mirov nikare behsa nivîskareke din a Tirkiya yani navekî duyemîn bike wisa hevokek wisa dibîram demaye ev bi min pir balkêş tê. Yani gelek berhem ji Oğuz Atay bigirî ji gelek nivîskarên Semakay Gusûskî tê bîra mirov pirtûkên wan hatine wergerandin vê dawî em bêjin ê ku gelek nav daye parîkî Ahmed Altan parîkî deng li xwe zêde kiriye. Ev yek bi min pir balkêş tê yanî tenê wekî ku te got yanî ew dem me beşên din jî me behs kir me got yanî ew deriyên qebûlkirinê filan di wan tişta de bi vê yekê jî dertê holê ku yanî tenê wergerandin têrê nake ew deriyên qebûlkirinê ew otorîteyên qebûlkirinê jî her tim li ser kar e bi rastî. Ew kê em bêjin Kazanova tedî behsa fabrîqeya gerdûnîtiyê dike. Li gor Kazanova dekên ji herêmên bê pal û pişt em bêjin yên Tirkî jî têde ye esil lê dîsa Kurdî zêdetir têde ye. Hewl didin ji bo ku wêjebûna xwe di nezerê meqamên meşrû de bidin qebûlkirin hin karan dikin werger jî yek ji van e. Li gorî wî ev karîgerî dibe ku wergerî be wergerandina deqên xwe be transkripsiyon be rasterast di zimanê serdest de nivîsandin be her çi dibe bila bibe bi her cûreyên xwe wêjeyî bûne. Ev deqên hanî bi çi zimanê hatibin nivîsin bila be ji bo tescîlkirina wêjeyî bûna xwe bêgavê wergerandinê dibe mecbûrin werin wergerandin.
ایجار ev mînaka ew kêjî bi min pir balkêş tê ya Edim Kirç li ser Orhan Pamuk mesela Ahmed Altan jî tîne bîra min. Mesela Ahmed Altan belê werger derfet e îro mesela Ahmed Altan piştî kolgirtîgehê ma çend kitêb nivîsîn sê heb neşaşbim kitêb nivîsiye yek ji van hayatan em di Tirkî de heye her dukên din tinelê zimanên biyanî hatine wergerandin. Ev bi min jî bi dunyayê jî tiştekî balkêş tê hesibandin. Lê Tirkî be jî çap bûbe nebûbe tiştekî dine û bi zimanên din jî wêjeyîbûna Ahmed Altan tiştekî naguhere li ber çavê min. Ji ber ku ez Tirkî zanim ez dikarim Tirkî kesên ku Tirkî zanin Tirkî bixwînin wêjeyîbûn biya min tiştekî dine. Berê jî me behs kiribû. Lê helbet yani tiştên teknîkî jî heye. Mesela Edim Kirç di wê nivîsa xwe ya li ser Orhan Pamuk de behsa ew kê dike yani yani yê herî gerdûnî Orhan Pamuk e lê dibêje mesela di romana kar de kar cars em ê vê yekê di îngilîzî de çawa bidin temsîlkirin ev jî pirsek e. Tu ji bo vê yekî çi difikirî mamoste wêjeyîbûn û em bêjin vê qebûlê Na rast e yani di serî de te tiştek pirsîbû yani teoriyên wergerê de du qasê ez zanim du nikaşên sereke ne yek teknik û imkanên wergerê ne yani wergernasiyê de belkî tu jî piçekê din behsa vê mijarê bike teknik û imkanên wergerê çi ne wergerekê bi serketî çawa dikare meriv bike ev ji îlmek e dixwe de çend teoriyên cuda cuda hene di wê warê de û her diçe jî bi pêş dikeve lê tiştê din hene ev jî îdeolojiyên wergerê çi ne yani di qada edebiyatê de edebiyata cîhanê de biriya wergerê kîja berhema hêjayiyê wergerê dibin kîjan jî li derva ev çarçeweyê wergerê û bi vê şeklî jî li derva edebiyata cîhanê dimînin û li vê derê gelo pîvan wêjeyîbûnê yan jî çend tiştên çend xalên din jî dikeve meydanê rol digire çünkü di vê pirsekê tu dipirsî çima Orhan Pamuk ew qas navdar bûye çima berhemên wî tên wergerandin û yên nivîskarên din belkî ji alî wêjeyîbûnê aliyê pîvanê wêjeyê belkî bêtir bi serketî ne ama alaqayê bazarê marketên edebiyên global nabin tam di vê derê de rola wergerê derkeve meydanê çünkü ev bandora xwe li ser şêveyê nivîsandina nivîskaran jî dike her nivîskar gava berhemê xwe dinivîsin çawa dikarin bên wergerandin çawa dikarin di heman demê de xitabên xwendewanên din jî bikin bi vê awayê jî dinivîsin loma siyaseta wergerê belkî em dikarin bêtir ser vê meseleyê bisekin erê peyvekî pir balkêşa mamoste siyaseta wergerê mesela Borges tiştekî dinivîse yani ew tişt bi xwe wêjeye bi zimanê xwe nivîsandiye lê gelo carna mesela bêjin Borges jî ji xwe dikeve şikê ku dibêje ez bi xwe îcada Fransayê me Borges bi xwe dibêje ez îcada Fransayê me dibe mesela Nabokov bi xwe wergerê xwe yê herî mezin e ew bi xwe wergerê xwe dike Beckett bi du aliya ve wergerê xwe dike yani hem dikare îngilîzî û fransîzî îngilîzî jî bide ber hevdû Strindberg axirî ji bo vê mijarê çareyeke radîkal dibîne ew bi xwe fransîzî dinivîse Kateb Yasîn em bêjin dibêje ji bo ku ji Fransiya re eşkere bikim ku ez ne Fransî me bi fransîzî dinivîsim yani nivîsandina bi fransîzî jî gelo di destpêkê de te goya yani îdeolojiya wergerê heye mirov çandekî neqlê çandekî din dike di navbera du çanda de heye yani ew bi xwe yani wekû werger ne tenê tiştekî ziman be ziman bûna Katib Yasîn tiştekî wisa nedigot yani tenê meseleyeke teknîkî bûna mirov hevokek bi zimanê em bêjin îspanyolî bi kurdî tirkî bigire
باوی سر زمان کیدن تنی تشتکی تکنیکی بونا از دبن بورگس پیوکی وسا ند گوت از ایجاد فرانسه ما کاتب یاسین تشتکی وسا ند گوت راسته مثلا دوی ورده belki دوی مرف آنتونیو گرامشی و دین بیرا خو تجی بالکشانده بو مثلا صحبتان خودجی yani گرامشی مسئله ورگری که او دفترین گرتگیه ده خبزخانه ده و جیه که گرینگ جد دکره چونکه گرامشی بخواه مسئله هگومانیا و ورگری به هفره گریده ده اگر هم لپیوی بچن من بکارن چند تشتا درخن چند خالا درخن پیش یک وکی که درباری کاتبی هستین دگو ورگر چی دکه بریا ورگری ام چی هندبن دو تشتا هندبن یک شیوین جیانین دن مثلا تصور دنیاین دن درباره قنجی خوشی نخوشی ده فکرین دن هلوستین دن yani بریا ورگری مرف دکاره میراته زانستا خو درباره میراته مروواهی ده زیده تر بکه اوی اگوستنتریزم خو بم پی بکه yani tu dibê werger ne tenê di nav bera zamanan de di nav qatên jiyanê bixwe yani di heman zamanê de jî helbet mesela ew kiteba Scott Mamadey House Made of da mala Berbangê mesela divê warî de meriv kozmolojiya nişteciyên Amerîkayê dibîne mesela hin romanan kozmolojiya Asyayên dûr bahsa wat tişta dike eger mesela Avrupa eger jiyan li ser felseveya pozitivizmê ava bibe yani ji sekülerizmê ava bibe divê çerçeveyê de xweza û însan penase kirine belkî naxwazin ev zanistên din biriya edebî be jî bêhne wergerandin û haya însana jiwan hebe û êdin jî edebiyat metnên edebî çîrokê hin gelan dikin hin bûyeran dikin نوسا شر و شورش و پوچون و کلونیالیزم لوما او سیاست ورگره دوی وارد جی دخوازن وی پیاسه کنترل بکه که جا متنن بین ورگراندن ببن محصول yani جی parçe edebiyata cihane o zamanı hevpar pari ki jî bazirganiye abter dibe wergera gerduni bazirganiye nirxa ne wergerbarî jî berovajiya wê bazirganiye yani hêlîne nasnameya pîrozweriyê elbet mesela ve mînakek ez bidim ama bêje Latin Amerika edebiyata Latin Amerikayê piraniye berhemên wan wextê tevger edebiyat dibêjin bûm افتقينا ادبياتي مثلا سالين شستي ده هفتي ده برانيا برهمه وان هاتنا ورگراندن بو انگلیزی و کتابه که پر نافدار جی کتابا نویسکاری اوروگوایی ماریو بنادتی او انگلیزی اوی روجبونا خوانانگل او درباری مزنبونا یکی گریلای توپامارو yani de şart و مرجن چاوای ده مروه که جیچینا ناوین جی محله که ساکین گاوا مزن دبه و بریارک دبه پارچه که بشه که تفگار آزادیه مثلا ev roman جارا اول هفته و ششاده هات چاپ کرن tam ای سال yani nezi 5 sal şunda bu İngilizce wargerandın çima 5 sal sekini ki gel yani ilham da gelek neviskarên İspanyolî nevisşi wergere siyaseta wergerê jî divê warî de dibe deriyek ji hinan re vekiriye ji hinan re girtine rast mamoste û karşılaştırmada edebiyata giriş ya Dominguez Sosyvillanova Portukalan heye dûr de behsa ketkin yani wêjeya berawurdî werger beşek jê ji wergera rastir bêtir di zimanê me bestê de bêbkerî çi tê di wêjeyan de dibêjin piraniya berhemên bi bandor neyên xwecihîne wergerin yani fikrek wan e wisa heye yani em bêjin di Tirkî de
برهمین هری به باندور ام بیجن ین ورگرن ام بیجن دوستویفسکی نه yani fikra wan dibêjim neko fikra xwe dibêjim em bêjin suç ve cezaya Dostoyevskiye lêbelê netutunamayanlara Oğuz Atayê biya min ev jî meşrûkirina vê komarê ye ji bo em bêjin wêjeya Tirkiye em bêjin ji mînaka xwe pê ve biçim suç ve cezaya Dostoyevski ku ji tutunamayanlar a Oğuz Atay bi bandortir be li Rusyayê kîjan berhemên ji derve hatiye ji Dostoyevski bi bandortire. Neyse mamoste ev jî meseleyek e. Yani ev fikir diyarkirina vê fikrê bixwe meşrûkirina komarê fikrek oryantalîst ev bixwe yani. Her berhemên ku ji derve hatine wergerandin bêguman ji bo bandorek, ji bo danûstandinek, ji bo li xwe zêdekirinek tê kirin. Lê bêguman di nav xwe de jî berhemên hêja hene ev ne qîmeta wan kêm dike ne zêde dike. Dikare bandor li hevdû bike. Ne wisa? Rast e xeberat. Ev mesela wergerê ji ve aliyê jî pir mîhîm e. Mesela bêtir belkî gelên wekê me Kurda yanî ku zimanê wan hatin qedexekirin nihiştin edebiyatekî nivîskî biafirînin rê û li ber wan hatin girtin medrese û dezgehên wan hatine xera kirin. Mesela kitêbekî profesora Hindî heye Tejaswînê Niranjana ev kitêbê wî heye dibe bicihkirina wergerê yani ciyê wergerê çi ye û li ser postkolonyalizm, poststructuralizm ve ekolan distekine di destpêkê kitêbê de mînakekî ecêb dide ew yekî filozofekî İngilîzî li ser wî behs ke Charles Edward Trevelyan ew sala 1838 de kitêbek dinivîse li ser perwerdehiya gelên Hindistanê dibe gava em çûn Hindistanê xortên Hindî dihatin pêşiya me lavê dikin ka ji me re kitêb bidin me kitêb bidim çi bibe bila bibe em dixwazin bixwînin kitêbê İngilîzî ji me dixwestin got pir enteresan e got yani va xortan alîkî belkî şerên serxwebûnê de li hemberî me derdiketin şer diketin ama ji aliyê din kitêbên İngilîzî ji me dixwestin ev jî êdî serkeftîbûna kolonyalizma me li ser Hindistanê nîşan dide. Mesela pirs ev e gelo kitêbên Hindî de Hindûyî de ê ku zimanekî rojanê vana ji ber ku ev kitêb tune bûn da ku haya wan ji bûyerên dinyayê hebe û haya wan ji edebiyatên dinyayê hebe ihtiyac dibînin ku kitêbên bi İngilîzî bixwînin em Kurd di vê halî de nînin em mecbûrî di serî de zimanê Tirkî nînin da ku bikevin edebiyata cîhanê teoriyên cîhanê ne wisa yani belkî em dikarin li ser vê mijarê jî piçekî serî xwe biişînin em çawa dikarin biriya wergerê aktueliya zimanê Kurdî jî berfirehtir bikin mümkün e eger mümkün be çawa yani aktüeliya zamanı Kurdî çawa tê kirin biya min yani hem tiştên heyî û pêdivî ne wekevin teza Kürt edebiyatının anatomisi ya Clemens mesela dur de hinek tiştê agahiyên îstatîstîkî de Clemensê mesela em bêjin tiştên wêjeyî bi Kurdî bin tiştên em bêjin işlevsel karîger bêtir bi Tirkî ne yani rewş anaha di Kurdî de jî bi vî rengî ye tiştên mesela Mehmet Uzun jî stratejiya xwe ya bi têkiliya Tirkî re di ser Tirkî re wergerandin re bi vî rengî danîbû di rûhûn gökkuşaxê de ji xwe behs dike dûr de dibêje mesela min tiştên xwe yên em bêjin aktûel ceribandin hevpeyvîn tiştên wisa bi Tirkî û lê berhemên afirîner bi Kurdî nivîsandiye ev û têgihiştina Kurdî li hev dike lê îro
پشتی ام بیجن 2003 سردمک نوجی دویجه کردی ده و بو مثلا از ده تزا خود و وکی هوله که خسریه بناو دکن به پیشنگی رومانا کردی گلک رومان کتن قاده گلک باوری به نویسکاران چه بکن رومان بنویسنن ام بیجن لزا زیده بونا نویسکاران جلزا زیده بونا برهمان زیده تر چه بوی اف دانک بالکشه ev yek jî tiştek bi me dazanîn pêdiviya rexneyê çêbû û her wekî din pêdiviya em bêjin kovarên wêje û rexne zarema nûbihar akademî derwaze gelek kovar derketin nivîsên tewrîk derketin em bêjin pirtûka Ramazan alan JPV ew tezên ku bûn pirtûk pirtûkên tewrîk de ev tev gelek ji me re pêdiviyek dest nîşand ke ew pêdivî çi ye me vê carê me tewriyên xwe em bêjin me bi Tirkî dixwend êko zanibûn îngilîzî dixwendin êko zanibûn fransîzî dixwendin bi zimanên biyanî dixwendin an jî bi zimanên serdest dixwendin me ew tiştên tewrîk di gotarên xwe de werdigerand ser Kurdî û her carê jî wextê civatek li ser vê meselê digeriya pêdiviya wergera tiştên tewrîk jî derdiketin holê lê di eslê xwe de hê em bêjin pirtûkên serekeyên klasîkên cîhanê li Kurdî nehatine wergerandin ew ê çawa Freud berî Dostoyevskî bê wergerandin newsa ev jî meseleyek e rast e yani berî her tiştî ji bo va tiştan hem sazî dezgeh lazim e hem hatta radeyekê xweseriya ekonomîk û siyasî lazim e bihevre û sermaye lazim e êku sazî û dezgehên ku hêza vana biryar dayîn û bi cîhanî bi karanînê hebin lazim e yani va tiştên mezin meriv nikare tenê teslîmê piyasayê bikin yani kural û qaydiyê piyasayê dihêlin teslîmê wan bikin çünkü li ti derê cîhanê biriya piyasayê va tişta bi pêş neketine her tim sazî û dezgehê ya malbatên mezin ya ji derdoreyên mezin ya ji devletan hebûne li her derê wisa ama mesela cemme Kurda tiştek din jî hene ew hem pir nû ne pir taze ne di warê wergerbarî de ev translatability em dikarin dîsa ji Gramsci ilhamek bigirin çünkü هەچی قاس referans nedin jî belkî ji ber ku Marksîst bû em nizanin em mesela berî her kesî Gramsci ev defterên xebisxaneyê de girtîgehê de divê ji Marx ji Proudhonê digire ew nav Marksîzmê de wergerbarî dike têgehek aynı wisa aynı wisa xebera te saet xweş jenolojîkî wisa heye xebera te mesela divê gava pêşî behsa wergerbarî dike dibêje gelo em dikarin felsefeya spesîfîk ê şenber bi zemanî rojane û praksîsî wergerînên pir mühîm e yani werger ew wisa ye yani di wergera ew di va qadan de hebe dibêje di nav zimanekî de û dibe yan jî dibe em dikarin zimanê Hegel wergerînin zimanê pratik û praksîs şimdi cemme Kurda hêjî nikaşekê tam bi vê rengê tune em carina referans didin gelo Kurdiya akademîkeye tune ye nikaşa me jî piçekê tam rû neniştiye bi sistematik û bi termê tegehan nayê kirin mesela ê ku gava ku em tiştekî teorîk ya wergerînin yan jî dinivîsin em xwe mecbûr his dikin em ji xwe ji zimanê rojane dur bixin çi qasî femkirina vî zor bibe em difikirin belkî em ew qasî karekî teorîk dikin lê na yani ne wisa ye divê tu zimanê xwe nêzî zimanê pratikê jî bike rê û rebaza wan jî divê em bibînin ew em ji gelên din jî divê warê de em dikarin îstîfade bikin ilham ji wan bigirin yani vana ne ku teorî nizanibûn ama êdî her diçe zêdetir mesel û çîrok û sembol û têxin di nav nivîsên xwe da ku bêtir bên fam kirin
و بهتر زیادتر انسان داخلی و نقاشان ببن اف جی هي مخابم يعني دواري تيوريه ده ام هيجي تكليا دناف زماني كده تكليا زماني روجانه و زماني سبيكولاتيف و شنبر ام هيجي وانا نزي هف نكرنه و هر وکی دنجی ادبیم افتشی تئوری ورگری جی yani به حقی خود دناب مده نهات یعنی قاش کرن çeviri kuramlarını keşfetmek به حسینا تئوریان ورگری آنتونی پیم پرتوکک نویسان دیه مثلا وقتی منو پرتوک خوند حیاوی دمی فکرامنا سر ورگری yani تشتین kolonyalizm زمانه سردست زمانه بندست و ام بیجن مروف زمانه کردی ورگرین زمانین دن ورنگرین زمانین دن چاوا ورگرین وش زمانین ام بیجن دوستویفسکی سوچ و جزا نوبهار چاپ کربو ترکیات بو ورگراندن ترکی ورگراندن آننا ام بیجن برهمین ژاپنی چینی ورگرتنن yani حال حاضر امی چاوا ورگرین نقاش گیش به وی رنگی بون لی جارنا دوی پرتوکا آنتونی پیم ده درباست به ماموسته دبی هر کاری ورگری دوی کلیه ده آفراندن و پیشکشکرن ام بیجن پیشنیا سکرنا تئوریه که بخود بیجه مثلا وقتی منو تگهین که او نقاش که او براستی پرتوک لسر ام بیجن تئورین ورگریه و گلک تئوری تیده هنه ام بیجن مثلا وقتی کاوان امر سونین شکسپیر وردگرینه ام بیجن هن تشتین خواه ام بیجن خانی الهام دگره وقتی تلکاوا گوداری دی کی آن توی بیرانین گوداری دی کی تدبی یعنی شخواه کاری که معظم کری افتشته کی دنه تدبی وی اف جخواه کشف کریه بلکی وصا بجی لی دا اصلی خود افش خود لیتراتورا ورگره بخوده هیه وقتی تو سر تئوری بخبتی و گل جی فهم بکه نتنه گل ام بیجن اف صنفا ورگره صنفا نویسکاران جی فهم بکن تو دهمان دمی ده ریک جیره چاره سر دکی ریک جیره و دکی ری لبردخی تشتک جیره تعریف دکی هر وکی دن تو مجبوری یکی وکی کاوا داهی درکه یکی وکی دن مثلا کسک درکه تو لبنداوی لی جواک بخواه گرک بویریه جی تو دکاری کسان بگهینی پرورده بکی آننا هر تم د سیاست ده چوابه ام بیجن دکاری ویجه ده جوسایه هکه تئوری باوا که معقول لینه تطبیق کرن به من تشتکی وسا هی هر وکی دن مثلا دوی تئوری ده دیسا ببیرام کرد مثلا تگهک بکارانی بود گو ناسین سخته مثلا منف پیف بخواه نبهیست بو لی لباتمان کنفرانسک یعنی بریا 5-6 سالان معاید طایب آتی بود دو صحبت ده بحثاو که دکر مجه پرسی مگو گلک تشت بسورانی هاتنه ورگراندن لباشور بچه رنگی چه دبن فلان یعنی پاری که جی حنک و پیکنوک جی تیده هبون گویا هر کسی می کو دچه ایرانی خوین فارسی دیگه یعنی دچه نخوشخانه فلان بسدمه کی دچه ورو تی دبه ورگره فارسی و کردی یعنی در سر فارسی رم بیجن هگل چهوف مارکس انگلس و بیجن دوستویفسکی وردگرین سر کردی لی تشتکی بالکش بو دوی پیکنو که ده مایه تایب ده گوت یعنی از نزانم یعنی از وکی انکتوت رفرانس دادم دگو مثلا بیجن پیوا شیرینا فارسی و ایمه کردی دبه کنه یک به اف جی مثلا وقت منف تئوری خوند به من بالکش شد مثلا دبه ناسین سخته اف تشته که مایه تایب دبه آنتونی پیم جی یکی تئوریزه کریه یعنی بحثاوی تئوریان جی یک تئوریزه کریه بحثاوی دیگه تئوری لوما گرینگه yani پر گرینگه راسته یا مجبوبه تشتاجی هم مکتب لازمه yani دزگاه لازمه yani دوی کمک انسان بالا خوب ده
خصوصا سروی مسئله و دوی مسئله ده پرورده ببه پیش رجی و تجربه خو زانستین خو به دردارین خو پاروه بکه جمع کرده هیچ دیروکا کردولوژیان جی پرنونه و هر دچه جی بریاوان تگرتن yani imkan nedin şey به پیش کردن. اف یک اما راسته yani teori jimara lazım. Tecrübe vergeri de dünyayı da çavabı am deve am servi meseleyi bisekinin. Ama tişte dinci hene gava tego mesela jibo Kurdin başur. Sorani ahif şanse wan zedetre. Jime zedetre. Çünkü biriya Farisi beji, biriya Arabi beji praniye ve klasikên metnên teorik û edebî hatine wergerandin. Şaş beji ne? Şaş beji. Mesela pir balkeşe mamosta Pirtuka Dominguez Sosa û Villanueva heye karşılaştırmalı edebiyat. Durde bahsa çîroka Moby Dick dike. Mesela bu numune Jean Gino û du hevalên xwe birastî yani dibêjin wergerê herî xirab yê Moby Dick jî ew bixwe ye. Hevoka binav û denk a Moby Dick Call Me İsmail bi Fransızî dike navê min İsmail nokta datîne dibêje Musa bihesibînin. Ev bixwe yani her ku wergerek şaş bejî vê berhema Moby Dickê wekî cûre dike ku Melville di nav yani pêlava Melville dike nav pêlavên mîna Selên Blanche û Guide û di nav wêjeya cîhanî de dike hevalê cûreyek berhema. Yani binêr wergereke şaş di Fransızî de dibe ciyekî bi bandor ji xwe re şûnek çê dike. Yani wergerên me em bêjin bi nasên saxte be jî bi her awayekî cûre di zimanên din de xwedî serpêhatiyek cuda ye. Hem ev heye hem jî mesela ev jî tegeha Povrîko re evê ji warê wergerê de tegehê bikartîne dibêje linguistic hospitality yani mêvandariya zimanî evê çawa ye em bi çi manayê te gava wergerwan wergerek werger çê dike ev ne tenê zimanê me bestê de yani target language ne tenê zimanê me bestê de zimanê eslê de zimanê xwe de jî dikeve rê û rêvîtiyeke kur da ku wê wergerê bike sînorên zimanê xwe berfirehtir dike li ser zimanê xwe serê xwe diêşîne bo îmkanên afirandina peyvên nû yan jê watedayîna nû serê xwe diêşîne bi vê şeklê her hewldana faaliyeta wergerê evê sînorên zimanên eslê jî berfirehtir dike û bi vê şeklê deriyên vê zimanê ji bo tecrübeyên gelên din jî vedike. Çünkü ev faaliyeta wergerê ji perspektîfan bêjin antropolojiyê nasîna şêwê jiyanên din in. Tesewwura jiyanên din in. Mesela di Kurdî de jî, di Tirkî de jî îs û zamîr va tişta bi ez dest pê dike ne wisa. Ben, ay. Mesela zimanê Erebî bi ew dest pê dike. Hin zimanan de evê zamîrekî bi şeklê ez tune ye. Bikarane zaman jî cuda ye. Bikarane sıfat jî cuda ne. Ev va tişta jî gawa werger rastî va tişta dike li ser zimanê xwe jî ji nû ve difikre. Loma faaliyeta wergerê herçi qas zêdetir be û îmkanên ev ziman jî dewlementtir bibe û berfirehtir dibe. Bu sayelê ew jê mamoste Tim Parks mesela bahsa wextê bahsa Nobelê bahsa komara wê jê filan dike dûr de gazin jê dikir ku mesela cûreyek ziman em bêjin şêweyeke zimanî li ser hemû biriya Nobelê biriya wergerê biriya wergera İngilîzî şêweyek li temama dunyayê bi vî rengî dibe serdest. Ev jî pirrengiyê dikuje. Mesela baş nayê bîra min li İtalî ji xwe re kiribû mînak digo mesela êdî formê me rengdêra jî li gor hêsanbûna
انگلیزی د ایتالی د او یعنی فورمن مین زمانی و چاوالی انگلیزی بخوشکی ورن ورگراندن به ویرنگی شیوه دگرن کازو شیگورو ام بیجن اوین دنجی به ویرنگی بیانین وان هنه مثلا بیجن دبیجن یعنی جبوکو به انگلیزی راحت به ورگراندن پرنگی زمانه خود دکوژن به وی رنگی جی وک تبعسا هگمونیا کر اف جی جوره که باندورا و هگمونیا بخویه یعنی نه راسته او تلوکه که مزنه او که تجی بحث کرد کازانووا فابریکایا گردنو بونه یعنی نفسکارین کرجه ایدیه دکوه ناوه پیله لی دیساجی نتن انگلیزی هگمونیا انگلیزی نها لسر زمان دنین اوروپی جهنه اوجد خوازن خوجه بله يعني تفسير انجليزي ايطالي ديكه يعني مثلا رزگار بك لهين در دورين مخالف اكو چپرين ادبيات جهان ده خوازن جي بدن زمانين كو ادبياتين كو لسر سينور ادبيات جهان مانه و ده خوازن نویسکارین زمانین جهین دنیای بینا باهب از باکی بچکی وات شتا دستری من ده هبو گاوا از بحث آوا مسئله دکم یعنی هر چقدر زمانی که ام ورگر دکن بو زمانی خواه جدا ببه مثلا جی چینی اگر روژه که به جی هندی بلکه جی ایرلاندی فارسی جی عربی او قاس بلکه سینورین زمانی مجی دولمندتر ببه برفرهتر ببه از واتش داده او امکان هنه ام بکارتینن بکار نینن تسلیمی پیاسا دبن نبن او هلبت او تالوکه هرتم هیه خبراته ما مستپارکی جی یعنی ورگر بوه نوه یعنی چخواست درفت بجی هاو قاسشی تدی سینوره یعنی به چند آلیان و سینورین وی هنه مثلا مروفتش تاکی وردگرین زمانه خواه دفکره گلو افتشت بزمانه من ده چاوات تمثیل کرن دیسا د پرتوکا آنتونی پیم ده افتشته بو یعنی و یکی نقاشت کر مثلا دگو پرتوکین پیروز ده تدی برخ تی قربان کرن لی اسکیمو برخ ناز ناکن یعنی گلو مروفت کاره فوق شونا برخی بکار بینه نینه اف باوه کت اوک بیجم تشتکی تکنیکیه یعنی تو برخ تیخی شوناوی آنا وکی دن مثلا اینا سیزدمین ام بیجن د چاندا اسپانیولی ده روز بیومبه ام بیجن چاندا انگلیزی ده سیشما سیزدمین بیومه گلو مروف کی جان تخشونا هف افتف تشتین ام بیجن زیادتر تکنیکینه تئوریکینه ام بیجن زمانینه لی تشتک جیه دورگری دما مستپیوات بشکر دبرم مثلا ادواردو گالانو بحث دکه بحثا جنکه عالم فرزانه هیلدگاردی باینجنی دکه دبرهمین خود بحثا زوک و شهوتا جنا دکه لبری وی بست سالان ابن سینا د القانون فی طب ده بهورگلی شایسا امبیجن ارگازما جنان دکه لبلی او پرتوک وقتی تی ورگراندن به زمانین اوروپی F5 جتی آویتن یعنی بی و بشی جبر کو چاندا اوروپی جل سر چانده که میرانه رونشتیه بلند بویه اف جی تی درخستن یعنی سانسور نه تنه جعالیه روشلاتیانم بیجن جیهانا روژاوا پر مدنی هر تشت بی سانسور بی پرده لبجمانه لجمان جی بوی رنگی شیوه گرتیه لبامه مثلا وی داویت بیرامن پاولو کوئلهو 11 دقیقه سعادت özcan yayınları peyva Kurdistan sansür kirin. Em bejin Salman Rushdie sehirbazê Floransayê can yayınları sansür kiribûn. Patricia Highsmith Replay Underwater İthafê Kurdan û Filistîniya kiribûn can yayınları bi salan ew îthaf jê rakiribûn vê dawiyê lê zêde kirin. û her wekî din mesela di nav karên rojane de Zeynep Oral پشتی وقتی شرع خندکا تاوی سازی پنا جهانی ناونتوی فلان وقتی هاتبون او کسین کو به انگلیزی دگوتن کردستان زینب اورال پیواوان ورنه دگران سر ترکی یعنی بفکر یعنی کاره که پر حسانه جی ورگر جی وکی کو تا ددسپیکه ددسپیکا خافتنه خود گوت رأيك سانسور يجي يعني راست خبراته هم سانسور هم مثلا
این کو بحثا ورگری دکن لسر ورگری دخبتن ده همان دمیده وکی پیشنگن خباتن چاندی yani teoriyen çandi cultural studies te kabul kirin. Çünkü zaman û vêje û çand ew qas bi hev re giredayîne. Loma bûne mijara siyasetê dinyayê jî siyaseta navneteviyê jî. Yani sansûrkirina navê gelan, sansûrkirina navê coğrafyayê, navê hin welatan, sansûrkirina nav hin bûyeran yan jî wekî mînakekî İbn Sîna de hebû. Eğer de çerçeveya fehmavana zayende de runane vatişte jî dikarin sansür. Ama vatişte gava derkeve meydanê rêd de insana bava çandî li ser siyaseta dünyayê tekiliya navgelan jî bifikre. Yani carnan wextê ez difikirim ez ji xwe re dibim yani mesela zanîna me ya Tirkî wek Kurd zanîna Kurdan ya Tirkî, Erebî, Farsî ji bo wan derfet e. Lê wextê tu lê dinêrî mesela tiştên berhemên cîhanê wextên bi riya van her sê zimanan hîn dibin gerek mirov pir baldar be yani. Gerek pir lêkolîn yani tu her tim bi tirsa ku ev tişt çawa tê de hatiye bikaranîn. Çawa tê de hatiye mesela Kurd ewkek dîsa neşaşbim di pirtûka karşılaştırmalı edebiyata giriş. Dîsa divê pirtûkê behsa wergerek dikirin mamoste du kes berhemeke Çînî werdigerînin behsa em bêjin şahînşaheke Çînê dikin yek wekî ku barbarî bibe yani ew kes wekî ku barbar be dide wergerandin yani hevok dîsa yani kêm zêde wek heve lê wisa Daişa êsandin ku tu wek barbariyek fam dikî ê dinê jî wekû şaristanî medeniyek dayê wergerandin. Yani ev bixwe yani tiştekî pir balkêş e biya min yani divê mirov her tim haydar be çi qas bi wergerê bawer be yani. Na xebera te ye. Vana ji xwe problemên hem teknikî ne hem jî divê meriv her tim divê warde hişyar be divê wergerê çünkü siyaset roleke mezin bikaraniye divê warî de rola vê ya mezin heye. Lê elbet imkanên wergerê çine talûkiyên wî çine divê meriv her tim hişyar be. Mesela ev werger imkan dide nivîskaran jî insanan jî hin bûyerên derve coğrafyaya xwe jî bîne bahev. Pir mîm mesela mînakek didim. Evê lehengê romana Mehmedê Zirav. Navê wê Mehmed e. Evê Memê Zirav. Mesela yekî edebiyat zanekî Faris ji mer gotibû a lehengên romanên Kelîdara Dewletebadî û Tengsîra Sadûk Çûbek jî Muhammedin. Ku ew her sê nivîskar jî çepgirin û tesevvûra wana sosyalîst hene çima leheng navên lehengê wan Muhammedin. Mesela balkêşe eger meriv biriya wergerê haya meriv ji van xebatên hebe meriv dikare li rişlata navîn de belkî tekiliya dîn û sosyalîzm newisa û tevgerê gelan û bi şeklekî din bifikre. Ew ama mesela gava em li siyaseta wergerê dinêrin em dibînin van metnan zêde nayên wergerandin. Divê siyaseta me ya wergerê jî hebin. Yani tabii bi hişmendî em li ser vê meseleyê binêrin. Eger gava em giringiya vê meseleyê fehm bikin mesela li Tirkî binêrin va çil salên davî kîjan metnên dinyayên ê teorîk hatine wergerandin? Kîjan ekolan hatine wergerandin?
کی قد نهاتنا ورگراندن دواری پست kolonyalizme de anti kolonyalizme de yani literatüra raşika falan yani tüm yeko em de binin gava em liwan dinerin em de binin yani çi zirekin de ve varide zêdetir Marksizma rojeva hatiye wergerandin meseleyên anti kolonyalizm edebiyatın anti kolonyalizm eğer Müslümanan li hemberî Ewropiyan Tirka li hemberî Ewropiyan nebe nehatine wergerandin divê warî divê em ji zîrek bin gava metna tercüme dikin ihtiyaca me bêtir çi hene belkî em dikarin ji vir dest pê bikin em dixwazin aşinayê kî bin ihtiyaca me bi kijan zanîstin hene em dikarin li ser wa tişta bu avakî bêtir sistematik difikrin Rast mamosta parîkî jî yani hem me goya yani wekî ku te ji Grams çî jî referans da zimanek di hundir xwe de jî em bêjin şêla aborî ji hêla praksîs felsefeyê ji hêla siyasetê karên rojane ve jî ew jî karekê cûreyek wergerê ye her wekî din mesela em bêjin di nav zareveya Kurdî de jî cûreyên wergerê hene mirov dikare parîkî li ser van jî van tişta jî daxilî wê siyasetê bike yani çawa ku mesela min di teza xwe de behs kiribû min digot yani kesên ku min behsa wergera çeprast kiribû yani kesên ku ji Tirkî bo Kurdî werger bikin bila ji bo Rojhilat Rojava û Başûr werger bikin kesên ku ji Erebî bo Tirkî bo Kurdî werger dikin bila ji bo Kurdî ji ber ku Kurd ne çavnasê wêjeya Erebî ne li Bakur em bêjin ê Başûr Rojava û Rojhilat jî hewqas ne çavnasê wêjeya Tirkî ne bi qasî me em dikarin em bêjin berhemên baş yên Tirkî ji bo wan wergerînin ew jî dikarin wergerî pirtûkiyên baş yên Erebî û Farsî ji bo me wergerînin ne wisa mamoste ev bi vî rengî jî divê siyaseteke navxweyî jî hebe her wekî din divê mirov li ser vê siyasetê û di nav vê hegemonyaya navxweyî jî binêre mesela ne şaşbim yani berî çend sala min wisa çav lê geran dibû mesela ji Zazakî bo Kurmancî bes berhemek Nadîre Güntaş tenê hatî wergerandin yên din gîş em bêjin belkî berovajiya wê zêdetir ne zêdetir nizanim lê meseleya soranî û bahdînî vê hegemonyayê vê têkiliya sembolîk ya di nav zareveyan de pir bi xweşî eşkere dike berhemên bahdînî bêtir nêzî Kurmanciyê vê dawiyê mesela pirtûka orgazma ji derhayek ya Vehêl Mesîn wergereke pir serkeft ye şêwaza ewkê tê de nehatiye kuştin nivîskar û wext mirov 10 cara bixwîne her 10 cara jî dikare tiştekî şêweyî li kurmanciya xwe ya rojane zêde bike ev bi min pir balkişt e lê em bêjin siyaseta weşangerên Kurd yên serdest û em bêjin li ber çav zêdetir meyla xwe bi soranî ve girêdane ji soranî zêdetir tiştê ne wergerandin ji devla badînî her kul kurmanciyê jî yani ne san divê mirov servan jî bi fikre parîkî her wekî din mesela janî gel İbrahim Ahmed mesela bi tîpên latînî jî mesela tiştên soranî bi tîpên latînî hebin belkî ew jî derfetek ji bo latînîzekirinê veke elbet bi biriya wergerê yan jî transkripsiyonê adaptasyonê meriv dikare yani zaravayên Kurdî jî nezî hev bibin dewlementtir bikin belkî wekî pirsek mamoste pirseke dawî ji ber ku tu mirov nasî ez ê jî li ser çavkaniya mirovan tiştekî dixwazim ji te bipirsim ev jî biya min bi wergerê ve girêda ye belê siyasetek em bêjin Kurdî ziman têkilî hiyerarşî ev tişt zanîn nezanîn her tiştekê lê ev jî heye biya min çavkaniya mirova jî biya min giring tê mesela carna malpera me ya ew kê heye ya Kürt araştırmaları mesela lê dinêrim
کسین کو دشوپینن یعنی من طبی لیکولینک برفره نکریه یعنی کو من دیتیه بیستی از دبینم دبیجم یعنی تشتکی سوبژکتیف دبیجم herkes Kurdun yani Kurda dixwîne malperên Kurda Tirkî bejiyên piranê xwînerên wan xwendekarê wan kesan Kurdin yani. Mesela ez lê dinêrim hin tişta ji İngilîzî werdigerînin ser Tirkiye ev jî bi min xerîb tê yani. Belkî mesela ew kesê ku werdigerînin Kurdî nizanin bêguman tiştekî wisa ye lê ev jî bi xwe tiştek e yani çima em çavkaniyên xwe yên însanî mirovî di nivîsandina bi zimanê serdest de jî ez wisa difikirim. Ez wextê dibêjim çima kesên ku Kurdin bi Tirkî dinivîsin ne tenê bi çavê siyaseta rojane em bêjin kolonyalîzm antîkolonyalîzmê na tenê bi çavkaniyên însanî tu lê binêrî tu vê yekê çawa şîrove dikî. Yani pirsekî bi cî de ye makulê jî ama bersiva wî ne qas hêsane bi min ez wisa difikirim. Yani ev hê jî di nav me de di nav xwendayên Kurda de cî û fehma zimanê nîşan dide. Yani siyaseta Kurdan jî wisa ne qet ne ferqekî jan siyaset be. Seküler be, dînî be, di nav siyasetên seküler de jî fark nake. Di nav partiyan de jî ev fark tune ye. Ev xalekî hevpar di nav wan de siyaseta Kurdan de. Zimanê wan Tirkî ne. İddiayê wan çi bibe bile bibe zimanê wan Tirkiye çünkü belavkirina fikra hani gihiştina insanên zêde hejmarên zêde ji ziman bixwe girîngtir e ji bo wan. Yani naxwazin biriya hebûnê zimanê va tişta bihevre fikr û raman û gevdeyê zimanên eslê zimanê bihevre înşa bikin. Ev fehma ziman hê jî cemme tune ye. Yani pêşî fikriyat te û dibêjin piştre jî em dîsa vegerin zimanê. Bi min ev fehmekî çeftok e şaş e. Sedûset şaş e. Zanim bi borejê mirov venme yani em bêjin edîbên me li xanê û cizîrî zêde nekirine yani. û yani ew bi xwe jî zanîbûn Kurdî kêm tê xwendin dîsa terciha xwe aynı wisa ne nikarin bi vê şeklî xwendewanên xwe jî amade bikin. Xwendewanên xwe jî înşa bikin. Niha jî zimanê Kurdî dûsterî ne. Medya Kurdî dûsterî ne. Yani ne tenê siyaseta Kurdî dûsterî ne. Ziman û medya Kurdî jî dûsterî ne. Yani serîkî Tirkî diçe ev pêşte diçe her tim serîkî din jî edebiyat e. Yani jî zimanê Kurdî ye em bêjin yani jî Kurdî bi xwe ye. Di nav Kurda de heta ku fehm bikin ziman bi xwe bi qasî fikr û ramanê ku pê radigihînin mühîm e loma belkî vê çaxê helvesteyên xwe biguherînin. Saet xweş mamoste. Saet jî xweş. Em dîsa motoya xwe bibêjin guhek li me guhek li dinê bi.